شاندەکە سەرۆکاتی ئەنجومەنە نیشتیمانیە کوردی لە سووریە سەردانا ڕێخستنە ئاثوریە دیموقراتی لە باژارێ قامشلۆ کرد. دوه شاندەك ji serokatiya NKSê ku ji heriyek ji Siûd Mella serokê encûmenê û endamên desteya serokatiyê Fêsal Yûsif, Nehmed Dawûd, Abdulsamed Xelef Biro pêk dihat seredana Ofîsa Rêxistina Athûrî ya Dîmokratî li bajarê Qamişlo kir. Ji aliyê Gabriel Mûşê endamê Polîtbîroya Rêxistina Athûrî û heriyek ji Dawûd û Henna ve hatin pêşwazî kirin. Dê seredanê de kiryar û binpêkirinên vê dawiyeyên PYD derheqî dibistanên xiristiyanî hatin gengeşekirin ku her du aliyan tekezî li ser wêyekê kirin ku rêbazên PYD ne yasayî û ne fermîne û ew pêngav cihê şermezariyê ye. Her du aliyan herwiha tekezî li ser aştiya civakî û rêgirtin li pêş ejindayên gûrkirina nakokiyan kirin. Roja 28 Tebaxa 2018 çekdarina rêveberiya PYD di nav de çekdarina Sotoro û yên Partiya Yekîtiya Siryanî ku bi ser rêveberiya PYD vene êrişî dibistanên Siryanî yên taybet li taxên Elwista û Xerbiyê û Erbewiyê yên bajarê Qamişlo kirin û kadir û karmendên wan dibistanan derkirin û ew dibistan desteserkirin û ew yek jî bû cihê nerazîbûna Siryanên Aşûr û xwenîşandanek li pêş dibistana El Emel ya taybet li darxistin û çekdaran gulle li ser wan berdan. Polîtbîroya Rêxistina Athûrî di daxuyaniyekê de ew binpêkirin şermezar kirin û bi hovane binav kir û bang li rêveberiya PYD kir ku dev ji rêbaza xwe ya ku xizmeta tu aliyan nake berde û got ew siyasetên wê bûne sedem ku gelek malbat berif parêzgehên din ve biçin yan koçber bibin ji bo xwendina zarokên xwe. Polîtbîroya Rêxistina Athûrî herwiha bang li Partiya Yekîtiya Siryanî kir ku li bûyera ku rûdawê dûrî nakokiyên partiyane vegerin û xwedûrî xweferzkirinê bikin.